Êvara we bi xêr temaşevanê me yê qedirbilind. Di vî bernama min de mêvanê min Henîfî Taxşûn e. Di sala 1969 li gundê Taxşûna girêdayî bajarê Panosa Agirî hatiye dinyayê. Ji eşîran Şêxan e, malbata Şêx Temir e. Dayika wî jî mala malmezinên hêla Geliyê Zîla ye. Henîfî Taxşûn li gundê xwe dest bi xwendina dibistanê dike. Sinifa pênca diqedîne. Di sala 1980 de li gundê Hesenbeg girêdayî bajara Xuristana Erzurmê medresa xalê xwe a Mele Nasir de feqîtî dike. Di navbera sala 1981 a û di sala 1984 a li gundê Hozemir Panosê medresa Mele Kerem û li gundê Gamêşvana Panosê di medresa Mele Bekir de feqîtî dike. Dev ji xwendina medresê berdide. Dibistana navîn û lîsê di Îmam Xetîba Panosê dixwîne. Di sala 1994 a dikeve Zanîngeha Wanê di Fakulta Perwerdiyê. Di sala 1998 a diqedîne dibe memoste. Hê dibistana dewletê de memostatî dike. Bavê du kura û du qîza ye. Bi navê Henîfî Taşkin di YouTubeê de û di Twitterê de hesab vekiriye. Hûn abone bibin, biecibînin, parî vebikin gelek baş dibe. Li ser komkujiya Helebçê de helbestek nivîsiye ê di vî bernameyê de bixwîne. Bi xatirê we. Merhaba temaşevanê hêja. Hevalê hêja birayê Ezîz Salihê Bavo ji min helbestek didu ji pirtûka ku di peywendê de derketibû weşiyabû xwest ku bixwîne ez jî qedrî li cem min giran e, bilind e. Min jî ez jî naxwazim qedrî bişkênim şer xwendinê de ez zaf belkî ew nebim jî dîsa ji bona xatirî ez ê ji wê pirtûka xwe ji bona we ji bona wî helbestek dudî xwe bixwînim. Ku meha Adarê ew komkujiya Helebçê bû di dema xeniqandina Seddam de nêzê ew komkujiyê Adarê de ev şe'ra hanê min wextê nivîsiye ji bo bîranîna şehîdên Helebçê. Helebçe îro pirtepirta dil e, adar e, felek e, xayîn e, bêwar e. Deşta Helebçê bû mij, mêr, jin, keç, kur bûn komkuj. Cehnemî û Seddam û xûngoştxar û yamyam û. Xwedê xirab bike mala te, te ça xirab kir mala me? Dora şînê ya dijmin kên kem kêfxweşî ji bo min. Ez çi bikim bi min nabe kem bi min nabe mirin çi ya dijminan be. Helebçe ji bîr naçe sorgula di nav baxçe. Bo te xweşî û şadî serxwebûn û dadî. Hûn bimînin di xêr xweşî de ji bo Salihê Bavo jî ji wana rengîn ji bona Salihê Bavo sed selam sed selam hûn di xêr xweşî de bin.